Êş û azarên koçberî wan di vê panelê de dicivîne. Awareyên herêma Efrînê, Girê Spî û Serêkanî rewşa koçberkirina xwe û dijwariya jiyana koçberî li gel çalakvanên sivîl û endamên partiyên siyasî nîqaş dikin. Daxwaza piştgirî û dawîkirina dagirkerî, her wiha vegereke birûmet ji bo mal û milkên xwe ji dewletên navnetewî û netewên yekgirtî dikin. Em beşdarî yekî dibêje beşdarî civînê bûne ji bo meseleyê me yê koçberî ye. Yanî em şirove bikin çi ji me re ji vê navberî vê civînê de çi çêbûye çi çênebû ji ji koçberiyê me yê Efrînê Serêkaniyê Girê Spî re yanî çi encam da heye ji bo wê em derbasî vê civînê bûne. Endamên partiyên siyasî û serkerdeyên xwecihîya Kobanî ya ENKS'ê yên ku beşdarî vê panelê ku ji hêla rêxistina berçav û bi destekdayîna Wezareta Derve ya Emrîkî ve tê lidarxistin, tekez dikin ku destxistina mafê koçberan li ser milê wan û rêveberiya xweser her wiha saziyên civaka sivîl dikeve. Her wiha dibêjin ku eger e ji bo koçberan hemî xizmetguzerî ji perwerdê û projeyên aborî bên pêşkêşkirin. Bê piştgîriyak jê re bibe, dibe di mecalî seqafî de, di mecalî îctîmaî de, di mecalî te'lîmî de, di mecalî silm el ehlî de dibe ku karek jê re bibe û em jê re piştgirîk bikin yanî. Ji partiyan, ji îdara, ji munezematê mujtema medenî tê xwestin alîkariyê wan bikin di her warî de. Munezematê mujtema medenî û partiyên siyasî bîtir kanin meanê wan êşigê wan bi mujtema dewlî gînin. Xelka di çi meanê re derbas dibe, çi êşigê dibîne. Rêveberî jî kanê di warî aborî de di sekenda alîkariyê wan bike. Tê zanîn ku ev panêla ku di çarçoveya panêlên diyalogê ji bo proseya siyasî tê lidarxistin, di heman dema silvegera koçberên xelkê Girê Spî û Serêkanî tê. Koçberên beşdar diyar dikin ku di heman doseyê û mijarê de dê behsa doza xwe bikin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.